Desteya we mezin ke Rabbî. Xwedê Teala we çi bibê Xwedayê dilê we çêke Rabbî. Xwedê me her Musulman nesehetîne dayî. Çend yetîmê hewe ne ji xwe lezin? Ses in de bê we de ji bê we de ses. Xwedê gurî li mal e? Na, na, na. Ne li mal e? Na, Xwedê na. Xwedê pêncen. Em herdik em heftî. Kesê bişixulin ne ewe he? Na wallah me kesê we lê nîne. Selam aleyküm. Tu çawa ne? Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Eğitim Der olarak biz bir yardım komisyonu kurmuşuz. Yardım komisyon başkanı da benim. Allah'ın izniyle böyle 5 kişiyle beraber çalışıyoruz. Bu Mart ayı içinde 24 aileye yardım ulaştırdık. Bu ailelerin içinde çok fakir olanlar var. Zaten me komisyonu kurmuş ke yardım komisyonu ge. İzna Xuda me niyetem insanê feqîr, insanê bêkes, insanê yetîmê wa heyî me niyetem xwe bigihînî wa. Yardım komisyonu olarak me niyetem yardima kom bikî inşallah paketiyê bibî şuare. Vê heyva adarê de em ulaşmışî me 24 paket gihandin wa insanê feqîr. Ev insanên heje, ev ailê heje hinê ji va yetîmê wa hene, hinê çar yetîmê wa hene, hinê pênc yetîmê wa hene. Em çûne ne ailekê şeş zarokê wê hene, zelamê wê li hefsê de ye. Em çûne ne ailekê sê yetîmê wê hene û diya wê de çar çi tiştê wan nîne, îca gelirê wan nîne, ti kesfekê wan nîne. Sadece xayırsevera xêra xwe tişkê bide wan. Ve du sal e ev dernega me çêbirî em me ji berê jê me yardim dide wa. Piştî wê em dîsa ulaşmîş bî me va di heyva adarê de me firine bir ji vê ayla ku dolar e. Zelamê çûye rehmetê ocaxê de şewitiye sê yetîmê wê hene. Em çûne be deriyê wê me jê re firine bîye. Em çûne aylekê dî me fekîkê 13 nifûsê wa heyî. Çalışanê wan nîne, reîsê malê nexweş e, can nefes darlixiya wî hey canê ku bişixule. Îşçî giyê wa he ew jî bêbirek xestehasî ye, firnê de dişixule, çalışanê wa 13 nifûsa xwe yê bike, sadece ew îşçiyê wa heye. Û vê heyva adarê de me 24 paket dahatmîş kîne, ji bo 24 paketa me aîlekê ji pênc yetîmê wa heyî û bayê wa ji diya wa çûye rehmetê, bayê wa ji aqilê xwe wan dakiye. Em çûne gihane vê aîle he gelê mexdûr in. Me fekîkê xaniyê wa mezelê wa bêderîn in û xaniyê wa gelê ne taze ye û wasîta dernegê me biye wê dê sê keçi me cilikîne, me libaskîne, gore, qundire û etek, qazax, kefî. Me dine gelek keyfa hatiye. Yê em ulaşmış nebî hêj gelek hene. Em ji cîrana pirsî, em ji şerxwedaşê xwe pirsî, em ji birayê xwe pirsîn. Welhasilê heta nihu yê birincî derece de îhtiyac sahîbî her heyf bixwazik û paketê bigihêgê îhtiyaca we lê heyî nêzîkî çila me tesbît kîne. Ji bo çila me niyete her heyf izna Xwedê evên îhtiyac sahîbî tabi jî ew jî Xwedê xêra û mezin ke esnafê me evên duruma we baş. Esnafê me jî gelek dûralî ne Xwedê xêra û mezin bike xayirseverên me. Û em şehrê Şirnex de artıq digerîne deha jî aîle em ulaşmî jî nebî zehf hene. Yê durumê we nebaş hene. Em ulaşmîşî aîlekê dî bîne sê nexweşê we hene. Di du qelbê we kun in, êk ji sara xestesî ye û başqa durumê we jî nîne sadece asgarî ücret. Dêne. Mewsîma mekteb heyî dişixule 700 milyon astîne. Piştî mekteb xilas be geçiciye dîsa jê tavêjine ti gelera wî nîne. Vêca em dixwazî dîsa ev însanan esnafên me ev ên welê Xwedayê Teala xêra mezin bike ev ê divê xêra bikin û û sadece Xweda tenê bizane. Me divê destê xwe bikişînigê û em bibî aracî nêva wa wa de bibî köprî em bibî sebeb wa însana keyfa wa bîne yardimgê bide wa. Hedefa me em bidî 50 mala em bidî 60 mala çiqa bikeve destê me de izna Xwedê me niyet e em vê yardimê bigihînî va însanê feqîr keyfa wa jî bînîne ew ji welê ji wê mexdûriyetê derbikevine.